Bi pêşengiya Yekîtiya Rewşenbîrên Kurd li Rojava salvegera şeşemîn a dagirkirina bajarê Serêkanê Girê Spî hat bibîranîn. Biranîn li Navenda Çand û Hunerê ya Mihemed Şêxo ya Qamişlo pêk hat. Li wir kesên axivîn êş û zehmetiyên koçberiyê anîn ziman, xwestin bi ewle vegerin cîh û warên xwe. Taban em her sal bi sal hêviyê me bêtir meztir dibin, em ê vegerin. Ji xwe em li dîs li Rojava nin ana em. Ya em derneketin sînorê Rojava, em di hundirê Rojava de ne, em li vê demê bimînin û em ê vegerin. Ji xwe veger jî em nas dikin girêdayî pirsgirêknî siyasî, rewşa Sûrî ji xwe a nû jî hat guhertin, wek ku hêviyek mezin ji me çêbû rûxandina rejîma Be'es û Beşar Esed, me got belkî wilo yanî veger nêzîk bû. Mixabin yanî ew rejîma nuh jî hatiye hema ew jî Gelek astengiya dixe pêşiya vegera me. Hîziya ku heye ji nav bajara Gişa de baxçe wek yanî baxçakî rengîn e, bihişta serzemîn e. Ê ev ya yanî ew teqafa wê ji ji teqafa bajara Gişa muxtelif e. Jêr dibên jêr dibên Colî, bajarê Colî. Leno her eşîrê mezinê Kurd tê de tune ne. Giş malbat in. Ew malbatane jî pir ji hev hez dikin. Hezkirinak pir xweş di orta wan de çêbûye. Di destpêkê de spasiya qinata Ronahî dikim û taximê wê na. Li ser ku bûyerek li kûdekê çêdibite û romal dike. Ji xwe îro a di wa ez spasiya destiya desteya hevbeş a nivîskar û rewşenbîrên Kurd li Rojavayê Kurdistanê dikim. Li ser vê Vexwendina wan a ji bo vê çalakiya dewlemend û balkêş ji bo salvegera şeşemîn a dagirkirina Serêkaniyê û Girê Spî ku ji hêla dewleta Tirk û çeteyên bi ser ve hatibû dagirkirin. Wilo jî hêviyên me mezin in ku rojeke ji roja ev penaxwaz û penaberên me yê Serêkaniyê, Girê Spî Her wiha ê Efrînê ji govegerên cî û warê xwe û ser milkê xwe. Êş giran e, welatê min talan kirin. Zê bi tîpên mezin dest pê bikim, êş giran e, welatê min talan kirin.